Dembaş bînerên hêja û xweştivî di vê xelekê de ji bernameyê ji Vanê Kewê tewerê me yê vê carê li ser Mem û Zîn û rengvedana amajên dîrokî û mêvanê me yê vê carê jî vekoler Cemîl Şîlazî ye. Mamosta hûn bi xêr hatin. Zor spas bo vê delîvê. Mamosta eger em biçin nav babetê xwe de berî em yanî wek dibêjin destpêka wê em dest pê bikin. Ehmedê Xanî boçî Mem û Zîn nivîsiye? Eger em heş amaje dîrokayî bikin ku wekî ya diyar Ehmedê Xanî di navbera 1650 heta 1707 zayînî de di vî maweyê de navberê de jiyaye û yekî ji berhemê wî ku wekî em dizanîn yekemîn pertûkî Nûbihar nivîsiya piştîngê Mem û Zîn nivîsaye û Li vê re jî gelek danûstandin vekulera û heta niha li ser kiriye ka boçî merema xanî bi nivîsîna Mem û Zînê çi bûye. Eger sehkê nê bi eşkerayî xanî bi xwe jî di sehkê nav Mem û Zînê de merema xwe dibêjîtin wekî dibêjî şerha xemê dil bikem fesane Zîn û Memê dikem bihane nexmê we ji perdeyê derînim Zînê û Memê ji nû vejînim. Yani eke sekinê di van her duko de bîtin du tiştê du du tişte bû me diyar ket êk dibêjitin ez dixwazim di pirêka vê çîroka evîndariya Mem û Zînê vana wekî perdekê bi xwe lêkem û li pişt vê perdê ya dilê xwe bo miletê xwe bêjim. Yani hindek tiştê dî pişt vê perdê wekî perdekê bît ev e û ez ya dilê xwe li pişt vê bêjim. Ya duyê jî gelek ji vekulera bo hindê çin ku ev peywendiya her çende belkî aidî pê bikin Navbera aya Mem û Zînê peywendî bi Memê Olan ve heye an ne? Em dê paşê behsê bikin. Li vê re yanî heve jî bîte xalek wextê dibêjîtin Zîn û Memê ji nû ve jînim. Yanî her eve jî bîte îşaretek wê rê yanî bo me li vê re du tişt diyar dibin. Êk Nû vejînim yanî ji tê binivîsim yanî. Memê Olan corek dî pirêkek dî nîkeme ve vê çîroka heye nîkeme ve. Êk divêtin meselen Memê Olan çîroka Memê Olane folklorî pirêkeka dî sax keteve û gel sax kirina vê jî pirêka çîrokeka hegerî evîndarî jî bîtin bes pişt vê çîroka evîndarî hindek tiştê dî xanî divêtin gihînî te miletê xwe ew jî xem û kul û keserê di miletê xwe. Em dikarin bêjin peywendiyek heye, peywend çi peywendî heye di navbera Memê Alan û Mem û Zînê de? Yanî çîroka Memê Alan çîrokeka folklorî ye. Ehmedê Xanî mifa ji xwe re jê dîtiye yan jî berovajî ye? Bi xwe rengê eger Memûzînê bi temamî bihête xwendinê gelek vekulerên me taybetiyeke sehkêne Doktor Îzedîn Mistefa Resûl û Tehsîn Dûskî rengê sehkêne gelek cura Îzedîn Resûl gelwêrê nîne ku çi peywendiya Memê Alan û Memûzînê gelek danîne. Lê wekî mamosta Tehsîn Dûskî û gelek vekulerê diyê totîne hindek amajeyê dî yê diyar bûn ku dê wesa her xanî bi xwe gelek cara nav Memûzînê de diyar kiriye ku diyar e peywendiyek heye ev yek. Ya duyê wekî mamosta Hecî Cafer jî têtin kesayetiyê tu yê gesekeyê kesayetiyê tu bihê yê çîroka yê Memê Alan beraber dike gel kesayetiyê Memûzînê yanî teqrîben 12 kesayetiyê serekî heman heman kesayetî ne heman nav in. Ev ev xwe jî yanî hebûna ev navê hevpişk hemîn et nav her du çîroka de bîte bîte xalek ku tu bêjî ev heye peywendiyek yê gelek de hey. Gelek mesela xanî eger bên sehkêne peywendiyê edekî dibît mehbûb û lîbas û guşware milkê diminin ne mustear e. Erdekî li vê re xanî wesa diyar ketin ku ev henê ev çîroka min a Memûzînê ne mustear e ji Memûzînê. Lê heke tu bihê gel erdê dî dê sehkê wextê xanî têtin û Memûzînê divehînîtin dê bînî hindek cihal carek dî dê wesa diyar bîte ve ku xanî bi xwe yê dibêjîtin ku ev henê Nîkirina Memê Alan ya folklorî ye. Gelek nimûneyê tên. Meselen danayê Muammerê Kuhensal. Ev renge he gû ji bo me ehwal. Ku adetê pêşiyê zemanan ev bû li hemî cih û mekanan. Îzen li vê re wextê tu bê danayê Muammerê Kuhensal yanî ev kesê dan emrê pîremêr bû me vegêra. Mena li vê re her wekî tu yê bo me dibêjî tun ku evî kesê henê bû me wisa got. Mena îzen li vê re dibîte çi? Amojekirine bi hindê. Ku îstîareka di navbera Memê Alan. Sedel pirsiyareka dî ye. Çîroka çîroka Memê Alan, çîroka Mem û Zînê yanî bi dastaneka şi'rî ye ew xwe. Belê. Boçî boçî Xanî şi'r şi'r nivîsiye ne ne çîrokeka meselen çîrok e yanî vegêran yan jî ne di rengê romanê de ye. Bara ti ew yanî şi'rê diqolî ye. Erebî jê dibêjine dubeyt. Mumkin e yekî ji vana yek wekî Xanî wekî hozanvanek. Ev çîroka Memê Alan ya berîngê bi şêweyê çîrokî hatiye gotin. Wî wî xwastiye nematekî dî bi şêwazekê dî bît ku ev xwe jî dibêjît ku ev ji dariştina min e, ev ji hizra min e. Çimkî eger her ferq û cudahiyê çêke. Her heger her şêwê çîrokî vegêraba em hemî de vê gavê jî bêjin hema temamen Hema çîroka Memê Alan wî ji şekî gulê bûyî hatî careke dî bû me veguhestiye ve wek çîrokbêjekê gotî. Lê dibînî gelek duhênana tê de kirî, gelek tiştê niyê îne di nav de. Ne hema her Memê Alan ka ço wek çîroka folklorî hatiye vegeranê, ne xanî bîtin hindek rîdanê tu yê, hindek tiştê tu yê, kesatiyê tu yê bi xwe faydê jê dîtî. Lê ne hemî sadi sadê her Memê Alan e. Dibînî çunkî hema her hekî xweş babetê me evê me bi xwe Amajeyê dîrokiyekê sehkê ye. Taban ev amajeyê dîrokî hemî xwe di Memê Alan de nekirine. Bes dibînî xanî bi dehan rêdanê dîrokî yê yê înan yê di behs kirîn û yê dariştin bi şêwazekê di lewanekê dibînî bi şêwazê şi'r û bi ewê dîhenê ewî dastaneke bi şêwazê şi'r ya ya darastî dariştî. Belê. Seda çîroka Mem û Zîn yanî evîndarî ye yan yanî bu'dekî wê yê netewî jî heye. Heger cenabê te jî yanî amaje pê dike di pertoka xwe de vê pertokê de ku yanî Ehmedê Xanî nivîserekî yan jî şairekî netewî ye jî. Başe netew di kû dî de ye. Min ya ya xwandî hemî yanî şirekî îlahî ye wera bitir tesewuf li ser zale ye yanî. Taban ev ev şi'ra nike berî nike wextê me şerha xemê dil bikem fesane zîn û memê bikem bihane li vêre baştirîn belgeyê wî ye ku ji bilî çêrokek ku evîndarî xanî me got evê dikete perde pişt wê tiştekî dî dibêjîtin û gotineka geleka can yani min bi xwe li vêre jî de îna ya Doktor Ezedîn Mistefa Resûlî bêjîtin nîne hozanvanekî Wextê tê behsê hestê neteweyî li dev xanî diketin, nîne hûzanvanekê dî şiyo bîtin 126 malka di nav memûzînê de bînîtin hemî layenê netewî tê de hebîtin. Yanî 126 malik gelek in yê di nav vê re de hevê hemî ew in amajekirinin bi hesta neteweyî ye. Vê ca çi wextê têtin behsê ev jê vekbûna şerê çaldêran ket û şerê Kurd çawa dabeş bûn navbera Di behsê wan. Di behsê wan kê mana li vê re vê tenê an gele cara dibînî ku yani her xem û hewî dîtê dê behsê dewlet bûne diket û behsê hewî diketin û behsê girtinê diketin. Bîta ramana hindê xwe yanî vekolerekî yan jî dîroknivîsekî wekî Thomas Bois ew dibêjît Xanî stêreke di esmanê edebê kurdî de. Yanî boçî kesekî wekî Thomas Bois Xanî bi wisa bi nav ket ku stêreke di esmanê edebê kurdî de. Taban kesekî wekî Xanî ku take bîtin hozanvan e, ji hozanvanê dikevin û ku wekî pitir li nav vekulerên me diyar e, yanî pitirî wan ser wê çendê tirikeftîne ku hestê peydabûna hestê neteweyî Yê Kurda ji xanî dest pê kiriye. Sereroy berî hingê çêbî Cizîrî behsê Kurdistanê kirbîtin û gelekê dî jî behsê wek peyva Kurdistanê navîtin lê pitir ser hindê te keftîne ku hesta neteweyî hizra neteweyî bi diristahî li ser demê xaniyê peydo bî. Taban evê ku ku evê hesta neteweyî li dev peydo bît ekîd û xanî me gotî jî eger sehkê Mamûzîn ne wek çîrokek evîndarî bi tenê nivîsaye. Yanî wextê tên Vekolîna li ser Mam û Zînê bike sedan tişta layenê dîrokî bibîtin layenê wekî ço boçî Doktor Ezedî Mistefa Resul wextê têtin bêjîtin şairan we mutesewifan we feylesûfan van hez di sê nasnava de tê. Sê leqeb yani sê nasnavê yani mutesewif şair gelekên mezinê de şair feylesûf mutesewif îzin wextê van sê nasnava de tê îzin her yek ji vana Lawnekî yekek Thomas Boa jî bêtin ev dibêjin stêreka geş e. Mana ev wî kirî ev tiştê wî nivîsî û ev nav û dengê wî ne ev xwezanvanê dî neşiya bigihene vê qonaxê. Û ihtimala hey ne bîtin yani ev şairê me dikeve jî heta vê govê dibîtin hêşta bi diristahî ve polînê diristahî bi diristahî ser navt binekirinê. Eger sehkenê Doktor Izedê Doktor Fazil Umer wextê nûke pertûka xwe dimayekî Cizîrî û Desthilat dimayek pertûkê yanî heqen yanî hindek tiştê tê te nivîsînê ser van hozanvanê me dikevin hindek tiştê nîş nîkoyê bû me peyda. Yani nîne. Yani tiştê niye tê te behs kirin ku evan hozanvanê tenê hindek tiştê diyê gotî beşnî ku tê te eşkera kirin. Seyda gelek cara hindek nivîskar, şair yan jî edîb gelek cara penayê bo folklorî dibin. û folklorî mifayî ji folklorî dibin. Yani ev çîroka Mem û Zîn yani ihtimala bûye wek bêjin teqsek folklorî jî. Yani gelek cara xelkê hemiyê digot, devkî digotin. Tu nabînî ku yani yani vê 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 babete ha çi kar tê kirin ser xanî kiriye wek folklor. Taban bîdin ekîd wextê xanî wekî her kesekî dî çîroka Mamê Olan wek çîrokek avîndarî gulê bibîtin û dayma cih bînin çîrokê folklorî wextê li dîwana tê te gotin yanî gelek tiştê diyê nav re hey. Gelek tiştê li hey. Lawnîkê mala eve bûye kartêkirinek li dev xanî xwastiye evê vê folklorê henê Dastana ku evîndarî careke dijî bi darê ji şê hûzankî lê mifayş folklorê bînî. Çunkî ekîd her miletek vê govê em wek dibêjin hindike folklor e nasnama mileta ye. Madem nasnama mileta bîtin îzen vê govê xanî jî xwastiye vê nas evê folklorê henê. Çunkî miletê me pê hatiye nîsiyenê gelek tiştê folklorî et nav Memûzînê de amaje pê biket ev e ku bibîte pişkek ji dîroka miletê Kurd pê bihête niyasînê. Çunkî bi keltûrê xwe dihête niyasînê. Yani eger ev rêdana û ev ewê diyête nav Memê Alan de nav Memûzînê de ma eger tu vêga vê sehkê tu çi dîmenê yê Kurdayetê yê Kurda nav de nebî gavê dibêje ev e ne Kurdî ye. Bes êdî gelek kelepûr, keltûr, gelek adet, rewş, tişt Yê to tîna bi hezkirinê ku taybet in ev miletê Kurd ve. Îzin ev hemî dê birme taybetmendiyê miletê Kurd wê de. Wisa hemî dema heta vê gavê roman nivîsê me, çîrok nivîsê me, hozanvanê me yê nî jî dê sehekê gele cara mifa ji folklorê dibînî din. Dastanekê dibînî, ji gotineka gotineka mezin a ye, tişteke yanî kartêkirina xwe ye hey dê bînî niyetiyekê dê tê de keteve dê nav romana xwe de nav hê diye Dê kor înî te ve, dê nîke te ve ihtimal hey, çunkî bo çî? Me got nasnama miletê ye. Milet pê te Seyda Xanî çawa behsê şerê Çaldîranê diketî navbera Safawiya û Osmaniya de? Taban eger em bihên sekenê Xanî ku iş êk ji wan hozanvanê dibîtin take hozanvan me gotiye gelek behsê hesta neteweyî kirbîtin û Li ser dîroka Kurda hindek amaje pê kirîn wextê şerê Çoldêran ku ew 23 yê heyvane 1514 Taban navbera Osmanî Safawiyê de çêbû ev her duk jî wekî em hemî zanîn û layenê dîrokî dixînîn her duka diviya Kurda bi xwe armanc wek armanc kar Kurd pişikdar bûn di bihar du Kurd pişikdar bûn mîrê mîrgehê Kurdî Safawiya hindeka bizav kir Evan mîrêt Kurda bo layanê xwe bikêşin. Osmaniya jî dixwaz bi xwe layanê xwe bikêşin. Boçî do dijî beramberî xwe bi kar bînîtin. Li vê re lewanî ke di sekênê pitriya wan a sereray vê çendê ku pitriya mîrgehê dikir li wî serdemî piştevanî li Osmaniya kir. Egerê ehtimal hey pitir Osmaniya kir jî gelek egerê tengî vekûler dibêjin êkî ji wan a çinkî Safewî Wek mezheb ayînî şîe ne. Şîe jî dijatiya sinniya dikin. Û Kurd jî piraniya xwe sunne bûn. Û Kurd jî piraniya sunne bûn. Û Osmanî bi xwe jî hemî sunne bûn. Meseleka dînî de Bu meseleka dînî evana Kurd pitir dît ku piştevaniyê li kê bikin? Osmaniya bikin. Osmaniya bikin ku ev me ew ê diye. Çunkî Osmaniya jî gelek soz û peyman û we'd dane Kurda ku eger hîn piştevaniya me bikin em bo vê bikin û ev Mesela ayînî û mezhebê ayînî jî îna tê ra pitir Kurd e lew nikê. Dibêjim soz dabûn wek ku hîn û xwe dê wekî. Wek serbixwe dê serbixwe serbixwe bin. Yani hindek soz dabûnê. Lê piştî şikestina ku dibên Kurd bûne piştevan û Safewî serdestê Osmanî hatine ji nav birnê û Kurd bûne piştevanê wan a, ev hemî piştîngî ew sozê wan day neman wekî xwe. Hêdî hêdî bi zav kir piştî hêzê Osmanî hêz ketîn û Piştroz bûn ku Safewî êdî neşê kartêkirinê ser bikin, wê gavê hêdî hêdî ew sozayî dê digel Kurda jî kirîn, beref helweşandinê birin. Çimkî wextê têtin li vêre şerê çaldêran dê wextê tên bexdênê xanî çi dibêjîn mîr gu qe didem eya bed exter tacdîn û memê bi text û qeyser. Roja wekû bûye ceng û perxaş, Tajdîn û Memê 200 qizilbaş. Bil cumle bi zere zend û binper, îna ji me re bi şîr û şeşper, Xakan kê ye ez kem bi fexfûr, nadim ez ewan bi rub'ê me'mûr. Bekûy çû dîf fesadî dîf van her du ku venot got ev ê tenê yê bizavê dikin teş nav ben û ew dê desthilata te dikin yanî diviya Tajdînî Memêş nav bibetin. Lê li vê re amajekirineke di vê re de ew ê dî mîr ew ê dî mîr dibêjî tê erê ez çawa ev ê tenê ku yê wextê Safewiya vê bihên sermedo bigirin û ev şerê mezin ku ev ew ê dî heta layanekî de dibêjî tin 1700 ew ê dî. Ji Qizilbaşa serdestê Memê û Tajdînî hûn nekuştinê. Yanî ewî ewana kuştin çawa du kesê hinde piştevanên min kirî û bûne piştevan bû min û hindeş ewî do kuştî ez çinî ev ke ez xiyanetê li wan bikem û ez dijatiyê wana bikem. Seyda Memo di çîrokê de, di çîroka eva yanî ya Berniyas ew xwe ji malek maqûl e yan ew jî kurê mîrekî ye yan jî ew jî kurê aîleka Berniyas e. Heta nûke teqrîben pîşê wê henê ku naveka gel binemala ku gelek û Yaş xelkekî sade ye. Nehatiye niyasînê. Yani du kesin bîtin yetotîn ve ehnedek bû çûne ten bêtin asıl binemalên mîra bîtin lê bes ji kîş mîra ji kî ve hatiye yani ev ev tefasîlê te ne li ser wî bi temamî hene ne li ser Tajdînî. Lê pitir Tajdînî bi xwe Eger sehkênê xanî xwe dibêt eslê xwe ji xidanfer e, xidanfer peyveke ferhengê erebî de hatî ereb e. Wextê em dîvçûna li enê ferhengê dikin. Xidanfer navekî ji navê şêr e. Şêr e, ew xwe şêr dibe û ev e binemaleke heye hatiye diyarkirinê Hemdanî ne ku ji wê binemalê ne. Yanî teqrîben 300 sala berî berî memeyeke sehkênê berî çîroka ev peydabûna wê Evel mîsilê hebûne yanî eke sehkê yanî nêzîkbûneke layanê dîrokî ev wê diyar diket ku ev ev tojdînhanê ji wê binemalê ye. Bes yê hatî û yê hatî Cizîra Bûtan û ew mem yê li wêrê gehiştîne yê ku taban çîrok ji ku dibên li wêrê piştî Bes Zîn û Sitî Zîn û Sitî her du xişkêt mîrî ne taban. Xişkêt mîrî ne. Yê yê mîrê Cizîra Bûtan ne xişkêt wî ne. Ev e piştî eşq û evînî navbera van her du kî Memê û Tajdînî do digel van her du ku peydo dibît û çîrokeke dîr û dirêj çêdibîtin. Ev e li vê re dîte peywendî wisa diyar dibî ku êdî evanê tenê Bekû dayîm herdem ji bizav kiriye ku bêjî te mîrî ku evê tenê yê bizavê dikin tu bû te xîşka xwe jî dayê bes seraya re hindê ew ê dixwazîtin ku êdî kursîkî ji bin pê te bibetin. Yanî kursîkî bi xwe bi dest xwe ve bînîtin û ew xwe bikete mîr li cihê hewa û hemî desthilatê ew wergirîtin. Seyda rengvedana amajên dîrokî yanî ez ê hindeka behsê hindeka bikim hez kem tu wekî bijin komêntê yan jî telîqê li ser biket bi tir şîrovekirinê biket. Meselen Zul Erş Şehbazê ji qeydê merkeza ferş perawîz kir digehişte Zul Erş. Yanî mebesta mebesta xanî çi bû ji mesela Zul Erş yani çi meqsed bû çi mebesta wî bû? Taban ev pertûka me bixwe memozîna xanî û rengvedana amajeyê dîrokeke sehkeynê nêzîkî 110 amajeyê dîrokî me li ser du pişka dabeş kirîn nan du basa êk ew layenê dîrokî pêşî zayînî û yê serdemê zayînî. Yani taban eke pêşî zayînî bihên herş afirandina erd û esmanî Sehkênê xanî qonax qonax yê hatî amajê bi gelek bike. Eke meselen Zul Erş ewel teqrîben dest pêka wan têd behs ketin. Eger em wek nimûne bi xwe ji te jî kerem kirê dî kirî Zul Erş li vêre vêje têd taban li vêre em ku dibêne me her çendê ron kirî ka erş çi ye û kursî çi ye û çi ciyawazî. Navbera wan de me gelekê behs kirî. Me ron ket ka çi Kursî çi ye û erş çi ye yanî? Elvêre çinkî gelek Allah xwe yanî eger çîne wî layanê wergirîn vît em çîn layanê Qur'anê wergirîn wek ayeta Qur'anê çawa behs kiriye û xanî çawa behs kiriye û çi cewazî navbera wan de hene û wextê têt xanî li erdekî dibêjîtin emrê te bi lafzê kin du alem mewcûd kirin xerez çi adem adem xwe yek ji herduwan e yek herf ji emrê kin fekan e ev ji destpêka afirandinê tê taban Amaje kirine. Kun Eş kun feyekun têdin. Ev eş wê ayetê hatî. Bele. Yani. Wisa amaje vî şey heye yê vê ayetê ayetê kirî. Çünkü Kur'anê dibit innema emru iza arada şey'en yekule lehu kun feyekun. El vêre heş afirandinê tê dest pê diketin û piştîngê dihêtin behsê Meselen ev dûl erş ketin kanê Xwedê ka çawa li erş afirandiye û kursîk afirandiye û çi çunkî wextê têd bîtin Şehbaz ji qeydê merkeza ferş perwaz kir geheşte dûl erş. Ku ev erşê henî ev ê ku gelek mufesir vêca boçûnê teyn wek kursî çiye wek erş çiye û ev erşê henî ew ê dibêjîtin ku heşt milketin mezin. Kursî biçîktir e ji erş. Kursî biçîktir e. û ev ê heşt meleketa yê ragirtî û yê helgirtî ew ê dî kirî û yanî ku dibên ev babeta ihtimal heye ev kengî dixwazî te hindê wek mirov pêt wek pertûk bixînî pîrî li ser pirastîtin do pitir şêtin ku dibên ciyawaziyekê bêxî der navbera ku kursî çiye û erz çiye û ev ê tenê jê ku dibît bîtin. Ku Quranê de dibijî we celese alel erş ma. We celese el erd yanî gelek ayete dibînî behsê nûke meselen heke bên sakenê şiwan ayete dibîtin zul erşil mecîd. العردكي ثم ثم استوى على العرش. استوى على العرش. يعني قال والملك على ارجاء يحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. يعني افهمي دي ساكي قالك ايات تين ئاماژەکردن عەرشی کو ئەvê خودێ سەر ڕێنشتیە و هەشت مەلەیکەتە یە ڕۆگرتی هەنی ئەvê تەنێ گوت بێن خانی هاتی gelek گوت بێن ئاماژەکردن بوانا کرد یعنی بیتن مە گوت هەکر سەحکەینێ لایەنێ دیروکی بگیرین حەج دەست پێکە ئافراندنا یا ئادەمی دنیایێ و پشتینگە ئادەمی کە چاوە ئادەم ئافراندی و پشتینگێ کە چاوە ئادەمی سجدە بوو ئەوی دی نەبرد گەلەوی دی پشتی خودێ گوتیێ ئەز دێ بەش مرۆڤێکیش ئۆخێ چێکەم و پشتینگێ ڕحێدەم هین سجدێ بوو بەن و ئادەمی سجدە نەبریە و طبعا ئەف چیرۆکە نەبرنەوە سجدێ کانێ چاوەت بحسین ئنجیل دای هاتی تەورات دای هاتی پەیوەندی ناوبەرا ئادەمی و حەوایە و شەیطانی و ماری و چیرۆکێک گەلک گوت بینی هەی کو ئەوێ هەنێ حتی ئەوێ دێ تەورات دا بحسین دێت کرد کە چەوە شەیطانی خوب کردی و ماری وەگرتیە و ماری شەیطانی بریەت بە حەشتێ دا حتی شیۆلوێرێ ئادەم حەوەی سەرد و بەن شوێ دۆرێ بخونەوە خودێ گوتیە ژوێ دۆرێ نەخۆن و مهم پشتی ژێخۆری وە گوت بین ئەو جلکێت بەرنەما ڕیز بوون و ئێدی شەهمە زۆر بوون و خودێ گوتێ مەنە گوت بە یعنی خود چیرۆکێت تەوراتێ دە هوسەوە بەحس کرێت ئنجیلێ دە بەحس کرێت قورئانێ دە بهێن ساکەینێ زين ئەvە هەیانی خول هەنێ دیرۆکی دە هێچ ئەف نە ئۆفران ئەوێ دی نەبرنە سجدە. سيدا ئەv وێ یعنی وێ نیشانێ نادەت کو خانی یعنی خودان رەوشەنبیریەکە بەرفرە بوو. طبعا يعني ev qas معلومات تتزانید. ئەف پەرتوکێ هەمە ئەف پەرتوکە ما بخۆ ئەگەر وەختێ ئەم سەرڕاستی مە گوت ما نزیکی 109 ئاماژەی دیرۆکی بێژە نەبەسیت ئۆینی بتنێ یعنی ئەگەش لاکەم بێن بەخداینێ خانی وەکی مەڵایەک و زانایەکی دینی احتمالە دەبێژین کەسێکی تایبەتمەندی پتر ئەو بیتن gelek بەحسێ ئافراندن و عەرد و ئەسمانە کرد بیتن و ستێرا کرد بیتن. ئێک شو ئاماژە مەسەلەن بەحسێ هەر دوو ڕیبارات کرد. هەر دوو ڕیبار بەلێ. یعنی دوو ڕیبار ئەو هەر دوو ڕیبار یعنی بەحسێ البحرین کرد. بەلێ. یعنی ئەوە ئێکا سیرە و ئێکا شرینە ما. یا شرینە و بەرێک دو چن و ناگێ بینەما بەرزەخن لا یبغیان حتی قورئانێ دۆت بێژیتن کو وەکی پەردەکی ناوبەرەوان ده هەی نۆچنە ناوێک هەرچەند عاتفێ گۆ یعنی هەر دوو بەحر شلۆیە زانستی بە مەمە و ئێک زینە و بەرزەخ بەکوێ. الفيرا تقريبا مسألة زونستي دو دونستاندن حتى في جد برده مثلا مثلا آیا ریبوار دو بحر اویدی هەنە سەر دنیای کو توصابن گەلێک بچن و نەچنن و هەرچەند هەندێک تشمەی هەی حتی ئەگەر ئەم چینە لۆیە ڕیشینی و زێ لە بن سیریەدا وەختی ڕیشین و زێ هەردوو گەهنەیەک ماوەیەکی گەلێک دەچی بەخدێت گەلێک چیکی زێ هەمی دەمەی شێلیە و ڕیشین یەزاڵۆنە دی گەلێک مۆبین دەبینیت گەلێک چن بەس ئەوێت و نەگەهشتینێک هێشتا یعنی ژێک جدانە دی بەخدێ لایەکی ئەو ئەوە شێل یا زەڵاڵە و ئەوە دیە شێلیە شنی کو شێلێ تێکەل بن بێژە لێرە بەس خانی وەختی تێت ئاماژەی ڤێرەت کەتن و vê ئایەتە هەنێت کەتن مەرەمۆی پێ هوسا دبێژیت بێژیت چاوە ئەف بەحرە هەنێ وەکی پەردەکێ ئەن پێژانێکی ناوبەرە هەردووکەدا بەکویت کەتە ئەو پێژان ناوبەرەوە زینی بەرزەخ یان. یعنی بیتە بەرزەخ بەکویت کەتە بەرزەخ بێژیتن ئەوە وەکی وێ پەردێ بووە بەکوو وانۆکە بیتە ڕێگر و زین و مەم تووشی خەلەتیێ نەبن یعنی ئەڤینیۆم بمینیت ئەڤینیەکە پاقش لەونێکی حتی زینێژی تێتن گەلە جۆرە دێساکێت بێژیتە مامود پشتێوی دێژی. Em hez dikin ev ê henî bibîte ew sewekî teşbîh dike bi sayê Eshabul Kehf ku çawa bûye zêrevan ber derê şikeftê digel ew ê ev ê Eshabul Kehf bêjîtin ez hez dikim xul qiyametê jî be ku her ew sabîtin bibîte dergevan bû. Çîroka ew ji wî Qeyserê Roma revîn min e ew ew Belê çîrok Eshabul Kehf ew ya gelek berbelav e ku çawa ji ber ew jî melike desterdeke zan revin û piştîngê çine şikeftekê û Seyewan gele û piştîngê dibînin se wekî zêrevanekî çunkî dayîmen em dizanîn se wekî giyaneverekî wefa ye ew ê diye bû mirova. Ji li vê re jî yanî xwe heta dihên sehkênê ku dibên Ehmedê Xanî Bekûy gele cara yê yê şibhandî sey Eshabel Kehf. Yani çawa ev sey henê li ber derî zêrevaniyan ketin wesa dişibînît ku ev ê henê jî Bekû jî wekî sey Eshabel Kehf e bû vana. Yani şilayekî ve ku bîte wekî percanekî navber û zîn û memê de do tûşî xeletê nebin û evînî wan bimînîtin evîniyeke paqij. Seyda yek ji wan amajên yanî yê wek dibêjin serencrakêş rastî min gelek in yanî Sudret el Munteha Sualuxetê Horiyan Durrê Meknûn Dara Topa yanî ev ev amajê he gelekî afirandin tê de heye Seyda afirandineka bê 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 sînor yanî. Kartekirina Me got Quran wek Ehmedê Xanî wekî zanayekê dînî wekî dibên bîtin pitir zanistê yê dînî de û ne bes zî em hemî zanîn pitiriya zanistê tu wergirtî. Yani heta felekiyat were sakê wextê tu bê behsê felekiyat bike konê çend yê şehrezo bûye tê de. Layên dîrokê were wergire dê çend tê bîtin. Layên dînî were wergire mesela dê sakêt Quranê de gelek ev tiştet Quranê de hate işaret pê kirin dê bînî Wî di nav hozana Xwedê di saxî neve. Mesela yek ji wan wekî te gotî Sidretil Munteha ev cihê henê ew ê di Quranê de ka çawa amaje pê kiriye. Sidretil Munteha xwe darek e. Darek e. Mesela esmanê heftiyan. Inde Sidretil Munteha indeha Cennetil Mewa îz yexşe sidre ma yexşe henê çawa di Quranê de behsê wê kiriye ev cihê henê yê berz û bilind û ev dara henê li kal kîve heye û çawa heye û xanî tê dibêjîtin. Çi dibêjî carek here sidret seadet gavek here sidret nihayet. Yani li vê re dihêtin amajê vê dora henê kedin. Ev ku li wê re yani îzen li vê re ev hemî amajekirin li wê re ku zanîn û zanistê xanî wekî şehrezayekê gelek di Qur'anê de yê yê rehwan bûye û her tiştekê di Qur'anê de dibînî yê şêw mifayê jê wergirtî. Yan wekî te gotî Sewlexet Hûrî Pitirê hozanvanên me eger ne ne sekinê bes xanî tenê. Pitirê hozanvanên me dê bînî wextê tên pesna jin jinê dikin. Jinê dinyayê jî dê bînî gele cura pesna wan çi dikin? Horiye. Horiya dikin. Yani heke her çende ku dibin babetekê dî me wekî li ser heta Ehmedê Nalbend jî nivîsê gele cara xwe Nalbend xwe jî bêjîtin em jinkê xwe dinyayê xas wextê behsê Seyid Fehîmoyê diketin. Bêjît ez gelek û gelek bînim heke xul qiyametê bêjine min te hûrî an te Seyid Fehîmo. Ez dê li wêrê jî Seyid Fehîmoyê xwazim çinkî li def min gelek gelek ji hûriya bihatir e. Mamosta zor spas ku tu vê xelekê li def me beşdar bûyî. Spas bo te. Spas bo we jî vê delîvê û hîviya hindê ku em şiyabîn xizmeta xwendevan û guhdarê xwe bikîn. Bînerên hêja spas yek taybet jî bo kafeterya bawerî li ser seda nîşkê ya binî û spas bi we ku li me temaşe kir heta em û hîn û ji vanek dîtir bimînin şad û bextewar.